Belê temaşevanên hêja niha jî vegerim ser babeta binpêkirinên ku derheqê zarokan de li tevahiya Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ku ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta niha binpêkirin ji aliyê rejîma Esed ve têne encamdan ji bo gotobêjeke bêhtir li ser vê babetê niha şirovekarê siyasî Menal Husko li gel min e mamoste dem baş e. Dem baş. Mamoste Menal ji bilî bêdengiya Netewên Yekgirtî li ser tevahiya binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê tê kirin, di dema niha de Netewên Yekgirtî li hember binpêkirinên ku derheqê zarokan de jî tê kirin bêdeng e. Ev yek çawa tê şirovekirin li gorî nerîna te? Di destpêkê de ez dixwazim bênme ziman dema ku UNICEF yan jî kê ew dezgehê ku bi navê arîkariya zarokê di piştî şerê jiyanê di dua 1959 de hate damezrandin û ew ê bi xwe jî kê di 1965 de xelata Nobel wergirt li ser karê xwe yê pîroz. Ji ber karê UNICEFê li ser hinek xalê esasî tête avakirin, ew xalana jî kê çawa tê zarokê perwerde bike, tê çawa zarokê fêrî kultur bike, tê çawa zarokê mafê wî karê bê biparêzê çi aliyê tenduristî bê, çi xwarin bê, çi perwerda mektebê bê. Ji ber ku em hemî dizanin Zarok ew bi xwe avadankirina welatan e. Zarok ew e ê ku pêşverûa welat didête xuyakirin û em karin bêjin di dema ku tu li perwerda zarokê meyzênê tê zanibê bê ew welat çawa ê bi pêş ve herê. Mixabin di vê derê de em dibînin ku di rewşa Sûriyê de piştî ku şerê Sûrî kete şerekî qirêj jî nav xwe de ê ku li ber piya çû zarok e û em mixabin UNICEF beşê xwe ku îro Li Sûriyeyê bi giştî û bi em bêjin dezgehekî wan Qamişlo heye bi taybetî şirîkê wî em ew karê bi qirêj îro got li ser zaroka tê kirin destê wa tê de mixabin mixabin pir tê de heye. Mamoste, ji ber çi Netewên Yekgirtî ji bo piştgirêdanê bi raportên taybet bi rewşa zarokan piştê bi rejîma Esed ya ku tawanan encam dide girê dide, her wiha ji ber çi bi PYD'ê jî girê dide, sedema vê yekê çi ye? Divê pêşî em bizanibin ku xalek ji xalê esasî ewa ye îro UNICEF di zêdeyî sed dewletê dinyayê û bêhtir jî kê de peyde dibe lê mixabin ew karmendê ku tê de xebatê dikin ji wî welatî bi xwe ne. Ew karmendê ji wî welatî bi xwe ew hingî têne girêdan bi UNICEF ve bi beşê derve ve yanî wekî nemûne ê ku serokatiya beşê îro Sûriyê dike li Skandinavya rûniştîne ewana di vê derê de divê raport bikevine destê wan de divê raport ji beşê hindirû bikevine destê wan de û beşê hindirû mixabin piştî çar sala ku îro li Qamişlo bi xwe jî kê destgihê wa heye û me pir lîkolîn li ser kir, dirya dost û kesa re, dirya nasa re, dirya kesê zana re ê ku li ser vê kesê tiştî bisekinin û dîtinê me bi xwe jî kê in û bê çawa îro zarok di deverê kurdî de em weke kurd werine ser beşê xwe û di Sûriyê bi giştî de jî lê li ser destê PYDê zarokê 13 û 12 salî ketine qada şer de, zarok ji perwerdê dûr bûne, zarok têne revandin, zarok hurmeta dê û bavan nema digirin, zarok îro heta di beşê kurdî de ê ku ew dibêjin dibê em wana bi xwendin didin li ser şêweyê dîktatoriyetê, li ser şêweyê weynê Ocalan wa têne. Baş mamoste yanî rejîma Esed binpêkirinan derheqê zarokan de encam dide. Çawa pişta xwe bi raportên ku ji aliyê rejîma Esed ve tê wergirtin baweriyê pê dike? Mixabin ev xalana ev xal divê di warê em bêjin Netewê Yekgirtî de di warê FNê de divê ev xalana bêne guhertin û divê bêhtir kontroleke ji dûr ve û bi ceddî û bi rastî li ser va welata bisekinin ji ber ev problem problemeke mezin e bi rastî û li gor ku me da xuyakirin jî kê ji ber ku zarok ew e ya ku pêşverûa welata te tê de xuyakirin. Welatek çawayî ava bê, gelo welatekî xwende, zane, durist, jîr bê yan jî welatekî ê bibine çete, bibine mafya, bibine grûp û rajine sîleh û kinarkê û çixara û heşîşê li kolana pêk bênin. FN bi xwe wextê ku îro li ser beşê wê UNICEF ê di Sûriyê de mixabin raportê wêna ji va kesa werdigirê û ev kesê ku îro hatine hilbijartin jî kê kesê li ser hizba Be'sin û li ser hizbê Şûî ne. Yanî wekî nemûne di Qamişlo de ew kesê ku we bi xwe jî kê navê wê anî ziman Şêrîn Îsmaîl ke îsaneke kurd e lê berî niha ji malbatek şûî tê heta hesêbê heker îro ka bi kê ve ez nizanim heta weke vê gavê. Em bi xwe zanin ratibekî pir baş werdigirê digihê 2000 dolar, ne xema em wêna li cem me ti problema me pêre tune ye. Ji xeynî seferiyê derve dikê heta beriya çendekî li Oslo bû, li vê dirê bû. Gelo çi rapor da FNê? Hîç rapor tune ye. Tiştekî destê me de tune ye vê çi qedman tê. Civaka zaroktiyê li Rojavayê Kurdistanê ê derencam jê re çi bin gorî nirînên te? Bi rastî mixabin, divê em vêna bi rastî bêjin û dê em netirsin, em hişkere û zelal bikin. Îro pêşveroka zarokê Kurd li ji Kobanê bigire, ji Efrînê bigire, ji Dêrika Hemko, Qamişlo, Tirbespiyê û Serê Kaniyê û Amûdê li hemî gund û bajarê Kurdan bike, rewşeke pir xirab derbas dibe. Yanî pir caran min dîtiye di bîranîna de, di eyda de zarokê Kurd şanaziya wa ew e ku bavê wa ji wa re sîlahekê bikirê, ji wa re tiştekî şer pê bikê bikirê. Evana di tê de çi xuya tê? Tê de xuyakirin Ku îro zarok li ser perwerda kolana tê xwedîkirin, awa ku di bin destê PYD'ê de ya ku berjewendiyê Qendîl tê de heye û Qendîl berî niha ev tişt pêk aniye, zarokê 14 û 15 û 13 salî kirine qada şer de, çawa zarok ji mektebê dûr kirine, ji dibîstana dûr kirine, berê wa dane di bin siha navê dibistanê kurdî de ê ku tê de nahcê Ocalan tê de xwendin, ew nahc bi xwe jî nahcê xirakirina zarokê ye ji ber ku ne nahcekî em bêjin hatiye li ser şêweyekî zaninkî Got zarokê perwerde bike got bibê ew zarok Menal, ser doseya mafên zarokan yanî ew berpirsên ku doseya mafê mirovan de li xwe girtine ew kes li ser çi binemayên hatine destnîşankirin heta ku di doseya mafê mirovan de kar dikin? Li vê derê me anî ziman in UNICEF bi xwe li Sûriyê ji kevin de li Şamê cihê wê nahabû. Bes piştî ku mesela şerê Sûriyê vir de wê diçibûn Qamişlo jî beşek ava kirin. Ew beşana Kesê ku hatine hilbijartin berî hemû tiştî divê em bi rastî û dirust zanibin ew kes bi destê îstixbaratê Sûriyê divê ewa bi xwe li ser wêne emza bikin û ev kesa em wiha qebûl dikin. Di do di neqebêna evê em bêjin beşê ku li Qamişlo îro heye û îdara xweserî eva ku mecbûrî ketiye ser zikê alemê de di nav wa de weke kontraktekê heye, weke îtîfaqekê heye divê nêzîkê hevdû nebin, divê ti raporta ser wana nedin ji bo kes îşê xwe ji kesî neênê, divê dê demanat û zelal dibê Êgo li ber piya diçê zarok a. Zarokê Kurd in, pêşverûa welatekî pêşve çê tête xirabkirin. Mixabin bi vî rengê heye ji ber FN bi xwe nayê kesa ji Nerwij û ji Yaban û ji Denîmark û ji Fînlenda nahilbijêrê nadênê wê derê go kontrol bikin. Kesê ji nava welat xwe hilbijêrê û ew kesana îro kesê yan li ser rejîmê na yan jî bi îdara xwe ser ve girêdayî jî kê bin ji ber wê ti raporta derheqa wê de nadina derve. Lê mixabin FN bi xwe jî çavê xwe digirê ma FN nizanê ku îro zarok Di qada şer de ne. Zarokê Kurda di Reqayê de û Dêra Zorê de û di Minbij de deverên Tirkiyê de hatine şehîdkirin. Zarokên Rojavayê Kurdistanê baş mamoste li ser te behsa zarokên Rojavayê Kurdistanê kir yên ku binpêkirin derheqê zarokên Kurdistana Sûriyê tê kirin. Dema ku zarok li Rojavayê Kurdistanê têne leşkerkirin û wan didine kuştin û şehîd dibin, her wiha dûrî xwendinê dikevin yan jî dûrî dibistanan dikevin. Li gorî yasayên navdewletî tawana wê çi ye? Ew bi xwe li gor yasayê navdewletî tiştekî zelal û diyar e. Evana wekî qanûn tiştekî em karin yanî bi zimanê erebî dibê curmek tê tekirin di heqî zarokê de. Ji ber ewa emrek hatiye hilbijartin û di wî emrî de divê divê ew kesê heta ku herê em bêjin eskeriya neçar jî kê bê. Divê ne kesê ku bi xwendinê ve girêdayî bê, ne kesê ku bi unîversîtêta ve girêdayî bê, divê kesekî ku pêwîstiya welat bi wî şerî hebê heta dikaribê wîna bibê. Ema îro pêlkirina zarokê kurd di deverê kurdî de bi rengekî di bîr û baweriyê min de, bi rengekî mumenhec, bi rengekî zanebûne dixwazin kolanê kurdî bi carekê têk bibin, pêşverûa miletê kurd têk bibin, zarokê kurdî nexwende bimênin, nezan bimênin, bes ji bo xatirê qada şer bin. Di vê dê de zelal û diyar e, qanûn di derheqa wê de çi dibêjê, qanûn qet qebûl nake lê mixabin qanûn îro pêk nayê, qanûn jî kê ketiye neqebê na hinek rûpela de nivîskiye reşnameyeke ne zêdetir e yanî. Baş e mamoste, gorî nirînên te çi pêwîst e were pêwîst e çi çareserî were kirin da ku pêşeroja zarokên Rojavayê Kurdistanê newê ji nav birên? Di baweriyê min de di vê dê de tevgera siyasî kurdî bi giştî ez di vê dê de dikarim tawabar bikim, guneh bikim ji ber ku divê avana em bêjin em bêjin ev beşê UNICEF bi karê xwe nare bê, ew jî kê girêdayî ser rejîmê na û PYD di kiryarê xwe de û Qendîl berdewam a. Gerek li vê derê em bêjin di nav dezgehekî di nav di tevgera siyasî kurdî de hebe ew dezgehana hemî zarokê kurd bi çi şêweyî îro ê ku ketine qada şer de emrê wa, jimara wa, navê wa, paş ev hemî bêne nivîsandin û ev hemî bibine belge. Û tu va belga belkî îro em bêjin qewet destê te de tune bê tu wêna bidê mehkemeyê navnewdewletî di warê qanûnî hiqûqî de tu li ser bisekinê lê rojek ê werê tê pêwîstiyê pê bibînê rojek ê werê tê va kesa tawanbar bikê evê got pêşverûa welatê ma zarokê ma di kolana de kirina kesê sîleh yan jî kinarkê yan jî ê got çixare bixwin yan jî kê bê li dijî bav û diyê xwe derkevin di bin siha navê got îro ew bi ser bixwina û em li hemberê wê jî kê dibînin Got, Heqê zarokê çawa ji aliyê va ve tê pêlkirin, ji aliyê çi rejîmê ve ji aliyê yan jî ji aliyê grûpê Qendîlê ve, divê tevgera siyasî kurdî eva hemiçka bi belge, eva hemiçka binivîsênê, bikê dûse, rojekê roja li ber dest bê, ji bo yî xatirê dikaribê li ser mafê va bisekinê. Nameya te gihişt mamoste Menal Hisko gelekî spas ji bo şirove û axaftinên te. Şirovekarê siyasî Menal Hisko ji Swêd bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas.